Tirkiye bingeha Encirlîk ya esmanî li pêş balafirên Hevpeymaniya Navdewletî vedike. Hikûmeta Tirkiyê roja Înê erê kir ser bikaranîna bingehên wê yên esmanî ji aliyê balafirên Hevpeymaniyê di şerê wê li dijî çekdarên rêxistina DAIŞ ya terorî. Hin raportên medyayên Tirkiyê ragihandine ku piştî civînên her du şandên Emrîkî û Tirkî li Enqereyê di encam de hikûmeta Tirkiyê erê kir li ser vekirina bingeya Encirlîk li pêş balafirên Hevpeymaniyê ji bo lêdana çekdarên rêxistina DAIŞ û her wiha hêzên rejîma Sûriyê jî. Tê zanîn ku Tirkiye her dem li dijî bikaranîna bingehên xwe yê leşkerî dijî rêxistina DAIŞ ya terorî û mercan bo wê yekê datinî, wek avakirina deverek tampon li bakurê Sûriyê û şerê rejîma Sûriyê bi DAIŞê re. Raportên Tirkiyê amaje dikin ku şanda Tirkiyê ya bi serperiştiya rawîşkarê derveyê Tirkiyê Ferîdûn Sênrlî tekez kir ser avakirina deverek tampon li bakurê Sûriyê, lê şanda Emrîkî tenê garantiyan li ser nehêlana pêşdeçûna hêzên YPG'ê bo deverên Rojavayî Fûratê. Ji aliyekî din Îran redkirina xwe ragihand bi ser avakirina deverek tampon li bakurê Sûriyê û ev yek ji aliyê cêgirê Serokê Komîta Ewlehiya Netewî û Siyasî li Encûmena Şorayî ya Îranê Mensûr Heqîqet Bor ve hat. Bor di daxuyaniyekê de ragihand ku derbasbûna artêşa Tirkiyê di cengekê de li dijî Sûriyê rast û xwe û avakirina deverek tampon wê şaştiyek mezin be û zêde kir bi gefxwarin ku Sûriye wê bibe gora şervanên Tirk eger destîwerdanek leşkerî kirin. Piştgêriya Îran bo rejîma Esed ranewestiyaye ta vê gavê çi ji aliyê çek û şervanan ta bigihêje perepêdanê.